Bismillahirrahmanirrahim. Bînerê têja û xweştivî. Ez Doktor Fersed Mer'î me. Berdewam min ser pêşkêşkirina bernameyê me Kurd û Îslam. Di vê xelekê de dê behsî serkirdekê Kurda keyn. Qaîdekê Kurda ê wextê Memalîka ku gelekê bi navûdeng bû, dibêjinê Husên El Kurdî. Ev serkirde welê hindê zîrek bû şiya behra vê gavê em bêjinê Behr El Qelzem an behra an Derya Sor ava dikevte nabeyna Siûdî û Misirê de Behr El Ehmer gelek em navûdeng e kire behreka îslamî tabiî memlûkiya li bin destê wan e. Ev serkirdê Kurda gelekê zîrek bû. Qansol Xorî di mahîk Melikê Memalîka yê Bercî ku ew sala 922 ê koçî 1517 hate kuştin ser destê Uthmaniya serokatiya Sultan Selîmê duwê li şerê Merc Dabiq li bajarê Helebê. Evî melikê Memalîka an evî sultanê Memalîka zanî ku Husên li Kurdî gelekê zîrek e îna kire rutbeka mezin dayê kire emîral. Emîral çi ye? Yanî emîr el behr. Ev peyve peyveka îslamî ye ya daxilê zimanet Ewropî bû ya bûye emîral. Mana wê bi erebî emîr el behr, mazinê behrê. Portugalî hatin behr stand û viya bêne Cedde û tu wêr re bên got em dê arîşa me hemî qebrê Muhemmedê aleyhissalatu vesselam. Heke em Muhemmedê qebrî bi derêxîn ji zerîhî bi derêxîn em dê muşkîle hemî hel bit û em dê herba me ya xaçperesiyê dê bi dimayî ket. Ev salîbî an xaçperesê berî vê gavê hatin ji Fransa û Almanya û Brîtanya neşa çi bikin. Ev Portugaliya got em dê wekeyn. Îna ferman da Qansol Xorî got tê here îlacekê lê bike. Îna hat şeret mazin gel wa kirin behra Behr el Ehmer an derya Sor şiwa qurtal kir û derê xistin. Yanî ew behr kire buheyreka memlûkiya bisilmana taybet. Û gihişte erdekî heta ev mîna etmek ewdiyê Hudeyde û Mexe ev mîna jî Şêmeniya standin û dewleteka wa jî dewleta Harî jî pîç kir û ew jî rebot kir bi dewleta Memalîka ve. û ew şiya çite muhît li Hindî û nêzîkî Hindê bû. Memleket Kujerat wez'ê wê gelekî xirab bû, stolê Portugalî gelekî bi quwet bû. Nêzîkî wêrê bû, şerekê mezin da li wêrê sala 1508 zayînî ew gel melikê Kujerata çingî ew emîr el behr bû. Nêzîkî sed sefîna li gel bûn yê memlûkiya şiya stolê Portugaliya pelixînit û qaîdê wa bikujit. Sala 1508 Yani tu hesab ke yani ev qaydê Kurd serkirdê Kurda ne bes Behr el-Ehmer paqij kir, Behr el-Erebî paqij kir, Muhît el-Hindî û çû sahilê Hindê. Yani ev erde hemî vê gavê şeret mazil wêrê çêd bin û qerasîne vê gavê divê mêjû me vê gavê de serdemiyane ewî berî vê gavê ev erde hemî yê ewdî kirîn yê paqij kirîn. Sala 1509 Portugaliya ustolekê mezin îna Dikî re îna di rêka Re's Recal Salih dûr Efrîqiya zivr îna viya tola xwe li ser kirdê Kurda veken. Careka dî şerekê mezin çêbû nabeyna ustolê Mexolî ustolê Memalîka bi serokatiya Husên el Kurdî û harîkarê Twîkî ne memleka Kucrata Hindî ye. Tabî ew zeîf bûn quwet heriya Husên el Kurdî bû û ustolê wa li wî ustolî Stolê Memlûkiya yê Portugaliya gelekî bi hêz bû. Di vî şerî de leşkerê Bisilmana şikest û seheb bû şê mentaqê. Yanî wextê Husên Kurdî seheb bû hat careka dî tabî behr destê wî de ye. Yemen û Behr el Ehmer a vê gavê hemî destê wî de bû û ma li wêrê. Û hindî Qansol Xorî li wêrê ew jî her qaîd bû. Vê dumayekê piştî Qansol Xorî hatiye kuştin Sala 1517 hindek riwayetê heyîn bêjin ev Husên Kurdî ye meqerrewî li Cedde bû. Meqerrê Istolê Memlûkiya li Kîrê bû li Cedde vê gavê Emînayê Siûdî bi navûdeng ser Derya Sor. Hindek riwayet bêjin Sultan Selîmî gotê me xilas ke ji vî ev serkirde gelek em jê tirsîn. Hindeka digotê Şerîf Meke. Şerîf Meke kî ne? Şerîf Meke ew in evêt Seyîd evêt hukmê li Hîcazê dikir. Li Mekkeyê û Medînê û Taîf dikir. Ewa mawekê dirêj hukmê li vê deverê dikir. Yanî wextê Osmaniya ku ev ji bina mala pêxember ne aleyhi salatu vesselam eşraf in yanî eşraf an neviyet Hesen ne an neviyet Husên ne Xwedê ji her duka razî bit. Eva hukm kir. Hindekî dibêjin Sultan Selîmî gotê me ji vî serkirdê Kurda xilas kir. Hindek jî dibêjin hema ev pîlan Şerîf Husênî bi xwe bû. Ew şerîfê Mekkehê bû û mazin bû. Ji vî serkirdê Kurda jê tirsiyan. Yanî evî hîmayeta wa kirî ji duşmina cihê daxê ye. Ev e cezayê wî ceza sînmar e. Şîna qedrê wî bigirin û cihê fexr û şanaziyê bid bi wa. Pîlaneka wisa pîs çê kir. Ew pîlan çi kir? Çê kir ku li Cedde dibêjin li wêrê dakuştin an kiret avê de hin jê dibêjin dîwarek ser ava kir. Yanî cihê daxê ye. Me'el esef. Wextê ser kê CV serkirdê Kurdayê zîrek ku çend sal harî wa kirî û nehela Portugalî û xaçparêz û salîbî bêne vê behrê û harîkariya wa biket, dimakî evî bi serî tînin. Ev e cihê fexr û şanazî ye bo Kurda û vê Kurdî serkirdî ça ji bîr neken.